پرسپی بویە گلۆک. نەخۆشم ئەس دە ئەڤیناتە دە دل بویە بهۆک. پیر و کالم ئەس دنالم پرسپی بویە گلۆک. ئەس لڤان شاخان دنالم هێسترێن من تێنە خوار. مەیزەکە هەردوو ڕەخان زەنارێ دێمان بوون جهۆک. وردە چووم و وردە چووم و ئەس کەتم دەریا خەمان. شاش و جببە من چڕاندن پاشێ بوومە وەک گەڕۆک. من ji dest berdane îro zikr û tizbî û nimêj. Tizbî û miswak firotin min bi kav û xirxirok. Min dihok girtî bi destê xwe û musul dane yar. Ma nedînim min wesa kir kanî musul ka dihok. Xaniyê kok û binî ko li ser ka bitbira. Rojekê dê hilweşî ew tev stûn û tev bilok. Avjenî ger xweş nizanî bo çi diçî golên di kûr. Zanibe ku Dîcle nabî rengê ça û şirşirok. Barê rêzanî giran e kî dikarî hilgirî. Xweş bizane ku di bin baran de kernaçin bilok. Meyzeke perwane çawa tête suftun ew bi ar. Ew nizanit agir e yan pertewa ronak û rok. Hûn dibêjin ku sîyaset tevde xapin yan derew. Wermebîne nayê suftun tim bi agir firfirok. Rûspî digihê felatê ê welatperwer ji dil. Rojekê dê reş bikin herdû rûwên virvirok. Dê çilo em karibin derdê giran derman bikin. Ey cegerxwîn bes bibêje sende yok û bende yok.